Hindirîn Cemîl li çarê hefta 2017 nîştergeriyeka zarokbûnê li Duhokê encam da. Ew perestarên harîkariya wê kirî da ku zarokê wê bû sexbêrken, helayeka cergbir di derheqê wê encam da. Li ser piyê zarokê wê navê jineka diya bi navê Nadiya Cemîl li ser dana û hosa mawê 38 roja ew ê zarokek xudan kiriye û ne zarokê rasteqîneyê wê. Piştî 38 roja biçîkê dîmayî li def me. Derket bîbîkê def me neyê me. Xuda heqê me ji wan çêkir ev cerî me bi serê me înan. Hema a me jî neyê te mala dî feqîra her şerî te ne yanî hizir nekiribîn avêtibîn. Hema me jî nerît ba ve biçîkê me dayê meselen ew da biçîkê me xudan kin em jî dayê wan xudan kin. Hindirînê navê zarokê xwe kiribû Aram. Xêzana di jî navê zarokê wê rasteqîne kiribû Îbrahîm û piştî borîna vî maweyî Îbrahîm ji bo Hindirînê hat, Aram jî ji bo Nadiyayê çû. Rast e meselen ev ê derketiye min bes bi xwedê hêj xema wî ez neberdame. Mane a malê dizan vê hemî dibêjin min ev ê te hat ji bîr bike nefsa nehîye. Ê ki mêvanî bi du roja li dev mirovî mirov yanî çend roja bîrya kir. Ba vê ew çend roja min ê rakirî û deynayî û bersîngê xwe xudan kirî û çû. Kargeriya Nexweşxaneya Zarokbûna Duhokê dest daye lêpêçînê û sê peristar siza dayne li ser vê keysê. Lê ew ji keysê jî venebûn heta ku bi rêka dadgehê û encamdana pişkinînên DNA her zarokek bû dayika wê ya rasteqîne vegerandî. Me kire kitab, ma bû hakimî ref'e kir, hakimî emrekî na derve û fehsa DNA bû her du aîla çêken da bizanin ka aya ev tişteyê dirist e an ne. Derkeft piştî netîce hatî, derkeft dirist e, bi çîkê hatiye bedilkirin yanî ya hatiye ewê dîkirin û zivrî herêk çû bû aîla xwe. Êk ji hûkarên dîtirên peydabûna vê helayê, nexweşxaneya daybûna Duhokê jî bo wê çendê vedigerînît ku rojane jimareka zor ji zarokên xwecihên Duhok û aware û penabera tê de ji dayik bin. Vê dayikê ev zaroke bo vê malbatê li nava nexweşxaneya ji daybûna Duhokê îna dinyayê. Lê ew zêdetir li ser zarokê dixwe disekinin. Çunke Ew bûyera ku li vêrê çêbûy û zarok lêk hatîne bedilkirin, naxwazin çi xêzana da dubare bîte ve. Karan Elî Rûdaw.